Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê wek her pêncşem em rohniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îroj em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê ciwan yê ji Amûdê Mihemed Can stranek bi navê Şeveqa me derxistiye bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê berhemê wê hunermend Mihemed bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe. Lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Xêr hatî şeveqa me bi xêr hatî û hindik ma roka me bê hindik ma. Xêr hatî şeveqa me bi xêr hatî û hindik ma roka me bê hindik ma. Bakî hênik ji nav çiya ji nav kulîlkên rûgeştê Bakî hênik ji nav çiya. Niha jî hunermend Mihemed Can bi riya telîfonê tevlî bernameyê bernameya me dibe. Roj baş mamoste Mihemed. Roj baş serçavê min, roj baş ji te re û ji Bûyer FM re. Gelek spas ji bo tevlîbûnê ta ku em behsa vê berhema te yî nû bikin û pîroz be derxistina berhema te yî nû şeveqa me. Tu sax be, gelkî spas, tu sax be. Spas ji bo te jî. Ka destpêkê em û xelk nas bikin, guhdar û bînerên me. Ji kengî te kar dikir li ser vê stranê mamoste Mihemed? Gelo kê gotinê wê çêkiriye, awaza wê kê jêr daniyê? Kerem bik. Belê, destpêkê ev stran ne nih e, yanî ne min tenê gotiye, ev stran kevn e, yanî berî 10 sala jî hatiye gotin. Ê ku gotiye ev stran mamoste Şiyar Agirî ye, ew jî ji Amûdê ye. Silavê me jî jêr hene. Awazî wî ne ev stran bi rastî û gotinê mamoste Mizgînê Mele ye. Ev strana ya. Belê. Fam ji gotinê wêr dihat. Ê min digo girokê wilo firset bi mir çêbibe, îmkaniya min hebe ez ê helbet vê stranê tomar bikim. Û bû nesîb û min tomar kir jî min li cem mamoste Şiyar tomar kir. Yanî xwediyê stranê jî min li cem wî stran tomar kir. Ew jî têbînî bala min kişand ku wî jî ji te re kar kirî li gel te mamoste Mihemed. Niha tomarkirin li ba hunermendê hêja û awazjen Şiyar Agrî hatî çêkirin. Em behsa dîmenên klîpê bikin. Te li ku kişandî ew dîmen çawa hati kişandin? Kerem bikin. Bi rastî ev heşt salê me ez ji Amûdê derketime. Îca îsal meha pênca ez daketim ehlê xwe û xelkê xwe dîtin. Ê berî ez dakevim jî ez bi birayê xwe û hevalê xwe re hecî re ştexilîm. Ew jî Hecî Group e ê teswîrê yê û vîdeoklîpa çêdike. Ez pê re ştexilîm û camêr xwe da ber me. Teqsîr nekir. Fikra vîdeoklîpê bi rastî a min bû. Min got zê li mala kalkê xwe li gundê mala kalkê xwe li Tilhebeşê em ê teswîra klîpê bikin. Û wilo yanî kêfa min gelkî ji van tefasîlê wilo tê. Min digot bera wilo paz derkevin, berx derkevin, bera wilo beşt derkevin. Dîmenên xwezayî û xweş in rastî. Gelkî. Belê. Baş e mamoste Mihemed niha ev berhem ya te çend ku derdikeve û tu dikî klîp gelo ji bo xelk jî nas bikin? Ez biştexilm şeklekî fermî evaya klîpa min î didwa bû. Ez daketim welat min sê klîp bi teswîr kirin. Stranek bi navê Evdalê Welat im. Belê belê heyamekê te derxistiye. Rast e. Û strana eva Şeveqa me û ana bi xêr vê mehê jî wê strana Siya dakeve bi navê Felek. Belê hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim mamoste Mihemed. Niha di çêkirina klîpê de di rastî ti zehmetiyan nehat. Wekî hunermendekî ciwan li dervî welêt dijî hûn rastî çi zehmetiyan tên yan rewşa hunermendê me yê li derve çawa yî tu çawa dibîni? Wek dibên kurt û kurmancî. Kurt û kurmancî belê. Pere. Pere hebin piştgirtinek gelkî mezin dide hunermenda. Yanî ez geleka nas dikim mewhûb in û dengê xweş li cem wan hene. Bes mero newêre li deriyê stîdya xe. Yanî ana stranek bûyîne kêmî 600 700 yorî. Te nas kir ev stranek tescîlayê tenê. Ê klîp jî ew jî ne kêmî 200 300 ye. Belê. Te nas kir yanî problema a ewil û a dawî pere ne sidqen. Hunermend ji ji hunerê jî nikare bêjî hunermendên me mixabin ev. Îca ez ê vê bêjim. Kerem bike. Ev rast e, ev e xebera te ye. Hunermendê me çawa ez ê ji te re bêjim. Gelek hunermend hene taban cê wan li ser serê û di hundirê çavê min de ne. Ev hunermendê gidirîn şahiya daweta lê dixin. Evaya mero karibê maşallah Odayê wan baş e û karê wan baş e. Maşallah dawetê Kurda pir in. Bes hunermendê êg meselen ev rê ji xwe re nekiriye rê, nestendî yanî zehmetiya dibîne û yanî xaseten gava hunermendekî destpêka wî be, te nas kir? Ne naskirî be. Fe em tiştê ser xwe dikin yanî ez ez ser xwe biştexilim bi wext heb bi zêdeqakê tişkî bêjim. Ez bi xwe ez dû bira tişkî nakevime berî ana jî ev gotin gotiye ez ji nefsa xwe re distrêm berî ge ez ji ti kesî re bistrêm yanî ev sê stranê min secilandin wilo di ruhê min de bûn yanî ez yanî meselen strana Şeveqa min 500 hebî tenê lê neriye te nas kir li cem min hêjayî din yê strana Evdalê Welat min sed hezarî lê neriyayî li cem min nefsa wek Şeveqa min e te nas kir ferq di orta stranê min tune. Tiştê herî giring ji min re min seciland ji ber ku min dixwest. Belê. Îca kêfa xelkê jêr hat, jêr hat, jêr nehat, jêr nehat. Nexweş stran rastî mamoste Mihemed û û baş e ku di vê warê han de alîkarî hebe, piştgirî hebe ku hunermend nexasim di berhemên destpêkê de. Rehmel dê û bav ji xwe min ê ev bigota yanî meselen henê camêr ê godayê me ro diqedirînin wek mamoste Şiyar odayê min qedirand te nas kir yanî ne wek ti kesî ji min re hesiban mesela strana û meselen em ji bîr nekin birayê min î Ezîz grûpa Hecî jî wan jî teqsîr nekir yanî gelekî alîkariya madî jî bi min re kirin ji bo xatirê min gelek daxistin. Gelek spas ji bo te. Te anî ziman ku berhemek te heye bi navê Felek dema bê hûn ê derxînin wê klîp bê yan wê foto stran be gelo? Na na wê klîp be. Li wexta ez daketim welat min her sî stran her sî jî min kirin klîp. Di do me daxistin ma Felek. Belê dêmek wê dîmenên wê jî ji welêt be. Gelek spas ji bo te hunermend Mihemed Can. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Ez spasiya we dikim ku wilo bîra me rew dibin ew e hêjayî dinyê li cem û saeta we xweş û em hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Belê em jî hêviya serkeftinê ji bo te dixwazin û car dê pîroz be berhema te yî nû û spas ji bo her kesî ku xebat kirî di vê berhemê de hunermendê Kurd Mihemed Can ji Elmanya bi riya telîfonê tu me re bû gelek spas ji bo te. hatî şeveqa me bi xêr hatî û hindik ma roka me bê hindik ma. Xêr hatî şeveqa me bi xêr hatî û hindik ma roka me bê hindik ma. Bakî hênik ji nav çiya ji nav kulîlkên rûgeştê. Bakî hênik ji nav çiya ji nav kulîlkên rûgeştê. Ji nav kulîlkên rûgeştê. Cotê xezala diçêrin diçêrin û refê quêlinga dilgeştê dilgeştê. Cotê xezala diçêrin diçêrin û refê quêlinga dilxweştê dilxweştê. Xum xuma dengê avê tê gul pişkivîngî haşîngî. Xum xuma dengê avê tê gul pişkivîngî haşîngî. Gul pişkivîngî haşîngî. Hela rabin hevalê min de rabin ka xelatê va mizgîn tê mizgîn tê. Hela rabin hevalê min de rabin ka xelatê va mizgîn tê mizgîn tê. Bûka xwe xemlînin ji nav dijmina derînin. Bûka xwe xemlînin ji nav dijmina derînin. Ji nav dijmina derînin.